Ji 15 Eylûna borî ve çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal, DAIŞ, bi çekên giran êrîş birine ser herêma Kobanê û piştî dagîrkirina derdora 380 gunda û koçberkirina nêzîkî 200,000 ji xelkên Kobanê, niha rêxistina navborî li taxên bajarê Kobanê ne û dest bi şerê kolana kirine. Çalakvanekî ji bajarê Kobanê ji ARKê re ragihand ku ji duh ve û piştî derbasbûna çekdarên DAIŞ di nava bajêr de, Şer û pevçûnên tund di navbera terorîstên DAIŞ û hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD'ê li aliyê rojhilat û başûrê bajarê Kobanê li derdora taxa Kaniya Ereban berdewam e ku di encam de ziyanek gelek mezin li çekdarên DAIŞ hatin kirin û tankek û otomobîlek serbazî jî hatin têkbirin lê di heman demê de du ji hêzên YPG'ê jiyana xwe ji dest dan. Ji aliyê xwe ve serkirdê leşkerî yê Ketîbeya Şems Şemal e Cebhe Şerqiye ya alîgir ji hevgirtina Elwiyet Fecr El Hurriye re Ebû Leyla ragihand ku çend ketîbeyên Artêşa Azad gihana bajarê Kobanê û ew jî niha şerî li dijî çekdarên DAIŞ'ê dikin. Ji alîkî din ve ji duh ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî operasyonên xwe li derdora Kobanê dijwar dikin. Û îro derdora demjimêr di doyê piştî nîvro, balafirên şer çend çeperên çekdarên DAIŞ li ser çiyayê Meştanûr û derdora gundê Termikê û bazara El Hal li bakurê rojhilatê bajar bombebaran kirin. Her wiha û bi sedema ketina çend moşeka li ser aliyê rojhilatê bajar, menara Camiya El Şerîa hat rûxandin û li gorî çalakvanên meydanî ku ev operasyona dawiyê ya herî bihêz bû li ser çeperên rêxistina navborî. Hêjayê gotinê ye ku piştî derbasbûna rêxistina Dewleta Îslamî di nava bajarê Kobanê de, rewşa bajar gelekî xirab bû û ev yekî hişt ku dewletên herêmî û cîhanî û rêxistinên mirovî bang li civaka navdewletî bikin ku bi hewara Kobanê ve biçin. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.